Beriya rêveberiya kempa Domîsk û mamosta li dev me hazir çawa ew jî di heman dem de li vî xelkê dirazî ne. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî dê ji mamosta berêz hêne kirin û wekû her car ez dê bêjime hewe hîn şên bi rêka wê jimareyê ewel ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û rastewxo digel mêvanê bax bin lê dê daxwazê ji hewe kem hîviya min ewe em ji babetê xwe dernekevîn û her pisyareka hewe hebîtin sebaret babetî bît tenê sebaret zengînkirina babetî bîtin dê supasdar û memnûnên hewe bîn. Mamoste Leylan destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seran ser çawa. Zor spas gelek memnûn. Zor zor spas bo te. Mamoste eger em destpêkekê dest pê bikeyn û em behsê kempa Domîz bikeyn û damezrandina wê bo kengî vedigerî te be? Kempa Domîzê hatiye damezrandin heyva Nîsanê sala 2002 yê wextê Penaberên ji welatê Sûriya dest pê kirin û derbazî hidûdî bûn. Belê. Belê. Li wî wextî tu digel de bûye wextê danana kempê? Ez li wî wextî rastê min li gel UNHCR şûl dikir. Belê. Belê. Bes nûke ez zivrê min li gel îdara kempê ez şûl Çimku dikim. wekû Belê. wekû em bêjîn zanîn tê tête zanîn ku cenabê te li destpêkê jî karê kempê Belê. kiriye û xizmetkirina kempê kiriye û her Belê. danana êkem Em bêjin xîveta kempê û heta vê gavê. Belê a rast e. Min bîdayetê li gel UN'ê şûl kirî. Destê te xweş zor can. Mamosta Hizir di wê çendê de tate kirin ku dê bi şêwekê hosayê berfireh, hosayê mezin em bêjin ev penabere li vê kempê hêne em bêjin akincî kirin? Bi rastî bîdayetê wextê kemp hatiye danan hat bû danan bû teqrîben 10,000 kesa. Bes rastî ji hindê gelek yanî zêdetir lê hatin. Teqrîben nuke me 40 heta 45,000 kesan li kampa Domîz hene. Vêca ji ber vê çendê û ji ber hatina gelek penaberan em rabin vekirina gelek kempê dî jî jî kampa Gewêlan me ya heye, kampa Akrê me ya heye, Domîza Duwê me ya heye, me merkezek îstîqbalê heye li Bacit Kendal. Ev hemî ji ber hindê bû ji ber bilind bilindkirina jimarê wan ew penaberên ku ji Sûriye hatîn. Belê mamosta em bêjîn destpêkê dema hatine vêrê û hizra 10,000 kesa Belku cihekê hindê mezin nebîtin. Lê vê gavê ev cihek gelek berfirehî bi xwe ve dît. Yani yeke sekê belku cihekê rasteyê bû ev nihal yê bû ev jî helî yanî yê bû ev bajêrekê gelekê mezin. Serederiya digel vî bajêrî em bêjîn serederiya hewe digel wana serederiya wana digel hewe lêk têgihiştinê em bêjîn hewe herdûka bi çi az dane? Bi rastî yanî eger em bên sehkeynê hemî dam û dezgehên hikûmê yanî bi taybetî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şiyanê dixwîn muhawelê dikin yanî hemî tiştan bi wan peyda kin. Ji hemî dawaira ji çi meselen ji muhafazê bigire ji belediyata bigire ji daîra kehrebê bigire ji daîra avê bigire her yekê ji layê xwe ve muhawelê diketin ya wî pê çi dibitin û zêdetir jî ji ku ew teqdîm ketin em muhawelê dikin bi wan dabîn keyin û li heta nû ke elhemdullah jî me çîç arêşek nebûye bilekis her arêşek me hebûye di kempê de me muhaweleya kirî bi zîtirin wexit ku em hel kin yanî Me li wêrê îdareka heye yanî nûke tu bê eger tu sehkeye kempa Domîz dibînî bajêr e ne kemp e. Daîre dixwe yê teyn, îqameya li wêrê, asayîşa li wêrê, polîsa li wêrê, îdareka li wêrê yanî eger tu bêye bes îdara Domîz ya biçîk gelek qisim me yê tenê me belediya xwe ya heye ya cida ye me qismê akincîkirinê ye heye me yê rîaya îctîmaî ya heye yanî hemî qismê me û hemî di berdewam in ser şûlê xwe. Dirist. Mamosta ev hemî em bêjîn kurtî bû me behsê wan beşa wan xizmetên ku em bêjin vê rêveberiyê de heye û di nav kempê de heye. Ev ew niyet ku em bo pêşkêş dikin. Baş e beramber vê çendê ew ê ku di nav kempê de ew çend razî ne ez ji vî tiştî. Erê tu bînî ku bi dilê we yan tu bînî ew dibînin ne bi dilê we baştir bît xirabtir bîtin yan belku tiştê hosa li defa nebûye vêrê şinî dîtiye çawa ye? Tu zanî Seyda eger tu bê sehkeyek ke tebîeta însanî, însanî qenaet nîne yanî hindî hebitin di her bêjit bo min hêjta. Fene eger em behsê wan bikin em dê behsê meselen ke tebîeta însanî bi şiklekî am taban hindî hebitin di hez ket her hebitin jî. Bes new'en ma me hîç muşkîle li gel wan nîne elhemdulillah heta nûke yanî gelek cana bi rê ve diçitin û me muşkîle nîne. Belê. Danana em bêjîn sîstemê kempê yan em bêjîn heykelê kempê Çend di gel em bêjîn kempên welatên serdem di guncî erê em wekî kempa me ya Domîs wekî ya welatê pêşkeftî ye yên wan a şên me baştir in ya me ji ya wan a baştir e? Taban bi re'yê min ya me gelek baştir e jî û ne ke bes re'yê min e yanî heta şehdeya UNHCR gelek cara dibêjin dibêjin ev tiştê me li vê kempê dîtîn me li çi kempê dî nedîtine ev dewrûber. Yanî meselen bo mîsal ew xedematê hêne dabeş yanî dabîn kirin bi wan e. Nisbeta kehrebê eger tu biçiye hemî kempa. Kes nîne li hemî kempa hikmet îla kehrebê bi wan dabîn ketin. Bi nisbeta avê yanî eger tu bê sehkeyê me heşt bîr bes di nav kempê de me bi wan yê dikorin. Ji bilî çar bîr yê li derve du xetit avê me ne bi wan yê dikêşin. Ew cihê di av negehtê jî em ê muhawelê dikin bi wan e seyara bînîn, tankerê di avê bînîn textiye bikin. Bi nisbetê eger tu bê sehkeyê me calê tenduristî me du merkez sihî li wê hene. Ez dibêjim li Sêmêlê merkezê sihî pî astî nîne yanî hemî tiştê tê de te ya hey tenzîm usra û riayet hewamil û sihel încabiye ye û her tiştekê pêdivî me bi wan li wê rê dabîn kirî. Eger em bên sehkeyîne warê terbiyê heft medrese me li wê rê tên. Şeş medrese me yê tên bineret û me edadiyek jî ya vekirî. Belê, bi nisbetê meselen eger em bên sehkeyîne heyata îctîmaî me bi wan sîkeka mehelî ya vekirî, bi nisbeta meselen ya ji xwe re baştir ku li gelek kampanîne me îqameya daye wan e. Wextê tu îqameyê daye kesekî menoyê te hesab kir êkeş ji miletê te. Ew îqame ku harîkariya wan dike yanî bi xwe derkevine derveyê kempê, bi xwe karekî bikin, bi zivrin. Ya ji min ve ev hemî îmtiyaza te li gelek kempê dî nînin eger tu bê muqaranê bikey. Belê. Em êk êke dê vê rahên. Em dê ewilî behsê xwendingehê keyn. Belê. Erê tu dibînî xwendingeh bo hatiye danan, em bêjîn têra heye êk û ya duwê jî ev xwendingehe ew bi diristahî em bêjîn eyalê xwe fir dikene xwendingehê ku tiştekê wergirin û hîn bînin astê wa pêş derdikevîtin yan jî ma di wext em bêjîn di qonaxekê de. Bi rastî eger tu bê sehkeyê meselen tu muqaranê bike gel gel jimara biçîka û Ew medrese li def me heyn di kafî ne yanî şeş medrese bineret yoş min ve çi ew diyo jî nînin gelekî di kafî ne. Bi nisbeta astê wan astê wan ekîd e yanî û bes bo melumat jî mamostayê wan jî bara pitir hemî penaber in. Yanî em muhawelê dikin harîkarî wan bikin û wan pal din ku şûl bikin. Yanî ez bêjim te bes mudîr û muawinê medresê ji xelkê Dihokê ne tên bes êdî hemî penaber in mamosta. Yanî mamostayê wan jî Her ji wan bi xwe ne da pitir madê bigehîne. Yanî me got îhtîmala mamostayê me bên piçekê muşkîlet emeliyat terbewî da çi bitin û gehandina madeyê bo biçekî. Lewra me mamostayê wan bi xwe înan û taban ew jî hemî xwedan bawername ne û şehade ne û me ew diyê dipê kirîn, muqabeleyê dipê kirîn ji layê terbiya Dihokê ve. Feya ji min ve yanî bi nisbeta emeliyat terbewî heta nûke me çi îşkal li gel nîne. Belê. Em bêne ser saxlemiyê. Di layê saxlemiyê de me çend bingeh hene û eva bingeha hemî tiştê pêdivî tê de heye bigire ji nojdarî, echîzê bigire yan heger em bijîn haletekê gelekî wisa çêbû dê firêkene Dihokê yan dê firêkene Sêmêlê. Belê ekîd. Nika teqrîben me du bingehên saxlemiyê yê tey li kampa Domîz. Ma nêbijim me te heta hedekî ew mustelzematê tibbî û ew ededê nojdara teban Bi harîkariya gelek rêkxirawên biyanî jî gelek yanî astekê baş e. Meselen me rîaya sihî ya ewelî ya hey, me sihel încabî ya hey, me tenzîm el usre ya hey, me telqîhatê hey. Ev tişte hemî li wêrê hazir in bo penaberan. Eger hat û meselen me dît haleka geleka mustesî bû û pêdivî em ku beyne Dihokê me îsafeka hey 24 saetî ya li kampê de. Her haletek çêbitin ew ê haletê dibene xeste azadî li Dihokê. Belê mamosta. Em behsê kertê karebê bikeyin. Em bêjîn dibînî wisa xîbetê rêzin û heta dîmayê ne rêzeka bi tenê gelek in. Çawa hatiye dabeşkirin? Her êkê viya dê hindî wî bêtin dê bi xwe betin yan jî em bêjîn wekû empêr hatiye danan, wekû mîzanî, wekû malê me hemî hatîne danan. Ekîd. Taban eger ez bes behsê stofê kehrebê bikim, me bes du 22 muşexilit kehrebê tên. Li kampa Domîz ew ji 24 saetayê di nav kampê de û dîvçûna karebê dikin. Her aîlekê heqê heye şeş heta heşt empêro ku em deynê û taban hindek aîle jî tên evit halat xasa yanî eger hindek muewiq hebin eger mihtacî pitirê kehrebê ne em wê jî ber çav werdigirîn bes ke standard şeş heta heşt empêro em deynê. Dirist e. Ev beramberek jî tête wergirtin? Ne ne ebet ya belaş e û taban kehreba wan jî îhtîmalen û kel dihûkê hinde cêya me qet'e ditin kehreba wan jî qet'e nabitin yanî eger gelek biçitin sê heta çar deqîqa ye. Sê heta çar deqîqe. Zêdetir nîne. Di vî wextî de. Belê. Zor can e. Mamosta em behsê şêwazê wergirtina wa bikin. Heger êk hat û em bijîn penaber e, fi'len dê bînî penaber e. Belê. Çawa dê ev kese hête wergirtin û heta em bijîn reftara penaberiyê digel bête kirin? Ekîd. Taban her kesek bête kempê, ewil car diçit navê xwe li dev asayîşê tescîl ketin. Belê. Piştî hingê dê hête me senterê heyê tescîlê, wehda tescîlê me ya heye dê hête dev me. Em dê ewraqê wî rabîn û document û navê wî û hemî melumatê wî jê wergirîn. Dê muwafeqê deynê û di wereqê deynê dişnîka çite UNHCR. Wextê çite UNHCR dilwêrê ew belgenamê wergiritin bijnê UNHCR certificate asylum seeker yani her kesekê bêt û talaba li cûê biketin lazim e ew belge li gel bitin. Ew wesîqe li gel bitin. Piştî hingê dê çine îqamê. Taban ew li car dê fehsa xîne kin û ser wê esasî diçin îqama xwe jî wergirin. Belê. Heger hat û êkê ji vana îqame wergirt. Belê. Û di wextekê de ev e ziviriyê ve. Erê hîn dê va tişta xireka jê wergirin yan dê bi xwe betin gel xwe? Rastî em jê werdigirin. Yanî ke mewzuekê êmnahî ye, mewzuekê îdarî ye lazim e em jê werbigirin. Da bizanîn yanî seytarê eleqel ser îhsaiyatê di xwe bikin kî hat, kî çû da bizanîn yanî. Belê dirist. Belê. Ev e hemî ew bû yê ku em bû dikîn. Belê. Erê ser kesê penaber ferz e ku em bêjîn ew jî beramberekê bo mirovî biket? Yan jî hema çinekey jî dirist e dê jiyana te peyda bît? Ekîd wextê penaber taban me du musemeyatê teyên bo penaberê. Yanî meselen penabere ev mustelaha gelek UN bi kar tînitin. Bes em wekî yanî çavekî sehtkenê kebrayê me ne yanî Kurdên Rojava. Fe ez gelek ca dibêjim yanî ev penabere bi şans in. Çunku em du çava sehtkenê bi çavekî wek penaber bi çavekî Çavekî wek birayê me yê Rojava ye. Bi rastî ewan jî ekîd wextê tu îqamê deye kesekî her cihekî tu biçiyê tu îqamê lê wergirî ekîd ew qewanîn û ew awamir û ew telîmatê tu wî miletî dil ser te tetbîq bin. Ekîd her êk tecawizekê biket an tiştekî biketin em serederiyê li gel tiyên dîf îcraatê qanûnî. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Me peywendiyeke heye. Elo. Elo. Serçavên kak Huner. Xêrhatina mêvana te dikim. Zor zor spas bi te. Fermo kak Huner. Peywendiya kak Hunerî nema digel me. Peywendiyê dî hene? Belê. Mamosta em dê vegerîne ve ser em bêjîn babetê xwe dema em bêjîn her êkê hat û me ev bawername bû çêkirin û ev tişte bû çêkirin. Hîn tûşî haletê wisa nabin ku dema êk bêtin çinku wekî em zanîn wez'ê Sûriyê wez'ekê ne aram e. Dema êk bêtin hîç tiştek vê nîne. Yê ji mal derkeftî ber ku riha xwe bi tenê a qurtal kirî. Çawa ev e dihê te niyasî? Taban ev tên hemî manê trevin ji cihekê trevin şeriyê trevin û daimen em yani em nazrekê ser keynewî penoberî nazreka însanî. Wekî min gotiye te yanî gelek dam û dezgehên emnî jî li wêrê ez wekî wêrê wek îdare me yanî şûlêt îdarî li wêrê birêve dibem. Ekîd lazim e hindek serederî û hindek telîmat û hindek dîvçûn hebin ji nahiyê emnî dam heta nû ke yanî tu dibînî kampa Domîz heta nû ke çi meşakilêt emnî bêjîn an ewek ne çêbûye li wêrê. Elhamdulillah yanî heta nû ke gelek cona birêve çitin ew jî rastî yanî em destxweşiyê li wan dam û dezgehê xwe yê emnî dikin. Çi asayiş bit, çi polîs bit, çi dîfa medenî bit hemî bi hemahengî û rastî yanî 24 saetiyê kar dikin da ku ev kempe bi şiklekê serkeftî bitin û yê baş bitin elhamdulillah. Dirist. Mamosta em behsê derkeftinê wana bikin. Me gotî her kesekê azad e bi xwe biçîte kîrê. Di nava kempên cîhanî de belku ev e karê te ye û tu gelek a gergey û sereterî te ya kirî. Nava kempên cîhanî jî de Hosa rêk daye xelkê kem bijîn penaber ku her kesekê viya bi xwe biçîte her cihekê kar ket bê biçît gerê derkevî şeve roje her wextekê bîtin. Manê min bîdawetê gote te ew kempên cîhanî ya ji min fehemiya îqamano dene penaber e. Me îqama wextê me îqame daye eve me heq daye ku bi xwe bi derkevitin û bi xwe şûlekî biket û heyata xwe adî rêve betin wer hek muwatinekî li Kurdistanê. Belê. Eve nebûye cihê kêşê yan eve bûye pitir cihê em bêjîn bênfirehiya hewe, pitir cihê karkirina hewe ser. Çinku her ker her kesekê derkevt belku mişkîlê dîv xwe bîn teve sibahî. Derkevtina wan mişkîlê bo xwe dîv nayînin bo hewe? Na na yanî derkevtina wan bilekis em hez kin roj bo rojê wez'ê wan yanî îqtîsadî û yê madî û yê îctîmaî berev baştir biçitin. Belê. Fe ew ê derdikevin bi xwe karekî dikin û têne nav aîlet xwe. Zor can e. Em dê vegerêne ve peywendiya. Elo. Elo. Merhaba çi way Seyda Hîn? Serçavê min zor spas kak Hejar. Nermen Hejar dilxwaz li ser Seyda Hîn. Belê kak Hejar bes dengê televîzyona xwe kêm ke zehmet nebî. Temam serçavê min ez gelek spasiya te û mêvanê te dikim. Ez gelekî memnûn im ji we. Zor spas. Xwedê tu kêmaniya ez bêjim tu kamî tune ez dor du sal sê salê me li kampa Domîs im. Belê. û ez gelekî xweş dibînim domî salek gava domî dirist e gelekî xweş e û saeta we xweş û xweşka min ez gelek spasiya wê dikim. Zor spas mamnûn. Û spasiya te jî dikim. Û spasiya Kurdistanê gîş dikim û miletê Kurd. Kak Hejar, Kak Hejar. Kak Hejareke guh daye biroyê xwe. Ez xizmeta me saxiya we û miletê bes Kak Hejar. Kak Hejar bes pisyarekê ji te bikim. Kerem ke. Te hoş min heye? Tu di nav kempê de yî kak Hejar? Bi Xwedê qaîda me hey nav kempê de ye. Ez wir rûniştê me û li domê diçim kurê xwe mane. Belê Ew ki min zewacê me hozekî tu nas di. Dirist e. Bi giştî te bo me em bêjîn çi heye li ser kempê, çend baş e, çend baştir lê bêtin. Xelk em bêjîn ew ê li kempê tu dibînî wekî gotî wekî ku mamostayê gelek medhê tewe kirîn em bêjîn gotî serederiyeka geleka can em ê gelê keyn tu çawa dibînî? Xwedê gelek dirust dibînim, baş dibînim. Ez gelek baş dibînim û ez spasiya we dikim gelekî baş. Xwedê ji alî karebê de dirust e. Bes av cam e, cam e wila dinya havîn e. Av hebikî kêmasî hebikî av hebikî bes. Yê avê. Saeta we xweş e. Xwedê gişt dirust e. Xwedê giştekî baş e. Destê te xweş. Zor zor spas bi te kak Hejar. Belê me peywendiyeka dî heye? Belê em dê çîne vê navbirê bîneran û dê careka dî vegerîne ve stûdyoyê temamkirina bernameyê û bersivdana pirsyaran. Gel me bin. Çewaniya pêkînana xêzanê û çûna di nav hêlîna zêrîn de. Bernamê Hêlîna Zêrîn hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Sinêle texeka giring a civakî ye. Arîşeyên sinêlan çi ne û çawan serederî digel sinêlan dihête kirin? Bernamê Cîhana Sinêlan. Hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Pirsên girêdayî jiyana rojaneya xelkî. Wergirtina boçûnên cuda cuda Li ser babetekê diyarkirî. Bernamê Nêrîn Van hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê bîneran dubare demê we baş vegerane ve stûdyoyê bo temamkirina bernamê hewe êvara badînan ku ev rûke taybet e em bêjîn bi kempa Domîz ve û mamosta rêvebera kempê mamosta Leyla Mihemed Saleh ku mêvana me. Mamosta em behsê biraderî bikîn evê kak Hejarî dema peywendî kirî teb'en gelek destxweşî li hewe kir û cihê em bêjîn dilxweşî ye. Lê behsê gileyeke avê kir hewe hîn em bêjîn vî werzê havînê de kefne di gileyeke avê de çimku te jî amaje pê kir te gotiye ker xwe nebît jî Em bi wana em bêjîn bi rêka tankera turumbêlê te gihastinê em bo dibeyîn. Hewe kêşeke avê heye? Rastî kêşek hengî çêbû li gel vê ez ma panzînê. Pîçekî me muşkîle li gel tankera hebûn nedihatin. Heger me bîreka dî jî kola li kempa Dumîs û me bi xwe wek îdara kempê me du tanker di xwe yê teynê di avê munezemeka Almanî THW dabûne me. Em rabûn wek serederî li gel vê kêşê me bîreka dî kola me du sayiq me du şofêrên Sûrî înan danane ser wan tankera. Ew her du tanker 24 saetî şûl dikin. Yanî her êkî mihtacî avê bû bi rêka muxtara, bi rêka licna resen di wê bi malê ben. Ez bijim heta nûke me seytara ser wê kêşê jî kir. Belê zor jan em dê vê peywendiyê wergîn û zivirîne ve. Elo dem baş. Çavên baş e. Ser çavê min dayika Azadî. Xêrhatina mêvanan dike. Zor zor spas fermo. Te razî bî gelek memnûn. Xwedê. Cara dijin wana gelek xweşiya bo van penabera çêkirî û yê tên û cara dijin îqama dayê û tiştê dayne û gelek zilofê tu dixweşin. Bes boçî ew tên digeriyên. Belê. Boçî digerên. Biçî her yekî du biçîk sê biçîk yek gel wala pa mihtacîn em ê Sûriyê hatîn. Yanî gelek zilofê tu dixweşin. Tu her sehke cihê wan e ev erzaqê boçît ev tiştê boçît ev îqama denê. Ev ava yanî hemî tiştê ji bo çi her her dê geriyên. Xwedî bes negeriya bane. Zor can e. Destê te xweş dayika Azadî zor spas bo te. Şevîn xan dem baş. Dem baş. Serçavên min fermo. Êvara we jî baş bî. Baştir ser serê min fermo Şevîn. Xêrhatina mamosta me dikin. Zor spas. Me pirsiyarek heye. Belê kerem ke. Hindek cîranê me yê teng Sûrî ne. Kiriya xanî tona yê hatine ku nav bajêrê de kiriyê xanî tona sê wereqe ne heta sê wereqe ne. Em pirsiyar dikin şona bo çi neçine kempê. Mesela şînahîn kiriyê te ne xanî bêrê xwe saz bikin baştir e û we pê çê nabîtin. Dê bêjin manê em ê tatîne nav bajêrê de em çine wê lê jî her çina deme me. Vêca erê bo vana çi bê hevî baştir e? Belê dirist e. Zor zor spas bo te. Belku ev e me peywendiyeka dî heye? Belê. Dayika Azadî ez bawerî me melxarê jî behsê vê çendê kir. Dayika Azadî dibêjîtin rast e em bêjin ev rûke layenên peywendîdar hikûmeta herêmê belku gelek harîkarî bo va kesa em bêjin hatiye kirin û Delîl jî bo vê çendê dema tu yekî wekî xwe hesêb bikeyî ez bêjim her hind e. Bes bêjî bo çî ev e digerin. Weko şarezayî tu li wêrê mamosta ev e tu bînî hindek yanî ev harîkarî di hîn bû dikin jî yanî têra wî nekin her yê pêdivî bîtin lewa biçî digerî yan em bêjîn ev e tiştekî diye digel wî dijî lewma digerî. Rastî me ev kêşe hebû. Ez bêjim ev kêşe ne bes li kempê jî heye. Yanî eger em xwe bên sehkeyne Duhokê jî ev kêşeya hey bi çî kit geriyan. Bes piştî kempa domîz vebû îster. Belê ev ci hemî dibêjin kempa domîz e. Belê. Yanî me dît şêwekê zêdetir keçe dibînî digerî, zaroke dibînî digerî, jine dibînî digerî, dan emre û gence û heta dîmaye. Yanî ev tişte wextekê de geleka berbelav bû. Rast e piçeka kêmtir lê hatî. Belê bes rastî ser wî esasî yanî gelek licinek hate danan şilayê muhafazayê ve û riaya îctîmaî. Em hemî îctîmaa de yanî me di muşareke li gel wan îctîmaa de wan dikir ku em bişên helekî bo vê kêşê bên. Ser wî esasî rastî em wek rêveberiya di kampa Domîz me hindek îcraat wergirtin yanî meselen seredana ew nav me şirta ehdasa wergirt me dîvçûna wan nava dikir û wan mala dikir û me teqîma haletê wan dikir ku fiilen ev malet pêdivî ne an ne. Bes rastî me dît pêdivî nebûn yanî heta me harîkariya wan kir ku ew biçîk ew Em muhalê bikeyn bîne derê şari'ê û em berî wî bideyne medresê. Yanî rastî bi harîkariya gelek munazama jî ser vê kêşê şûl kir. Yekî ji wan e UNICEF bû, yekî ji wan ARC bû li ser vê esasî bi harîkariya gelek dam û dezgehên hikûmî. Ew çend bû me ser vê kêşê şûl kir. Ya ji min ve ya kêm bûy. Û gelek îcraatê dî jî me wergirtin. Yanî meselen li gel asayîşê, li gel polîsê, heta li gel geracê taksiya. Yanî me agedariya wan kir ku naçêbitin hîç şêweyekî bi çî kibtinê An komeka biçîka bi tenê ji kempê bi derkevin do biçim geriyên. Bes ya ji min ve her di hindek yanî hebin hindek halet ku em nejin bes heta 80 sedê me seytereya li ser kîrî. Zor çene. Bes bi şiklekî am ne ji ber wez'ê iqtisadî ke wez'ê wan iqtisadî gelekî baş e rastî. Zor çene. Em dihîne ve ser bersivdanê lê birader ser hêla peywendiyê ne. Kak Asim demê te baş? Bes li efa û pirsyara dî me cewab neda û mala gehîn me te bes eveyê ser peywendiyê bila hind nemîn. Kak Asim. Kak Asim heger fermkey. Belê fermû. Alo, selamu aleykum. Aleykum selam serçava fermû. Ez gelekî ez kîzadariya mêvandiya te me. Zor spas. û ez gelekî spasiya wê dikim. Zor spas bo te jî. Û Xwedê em gelekî em şikirdariya wan e jî vê xizmeta ku ji me re dikin. Em serê me li ber wa bilind e gelekî. Zor zor spas destê te xweş. Ez dixwazim ji mêvana te bes pirsiyarekê. Belê kerem ke. Seydaya min ew ji bo xatirê va konê eşwaiyetê qeraray derxistîn. Gelo ew rast e ew ne rast e? Tu têgehiştî mamosta ez tênegeştim. Ez têgehiştim belê. Belê her ev hebû kak Asim? Belê xwe em ew wez'a rast e an na meşê? Belê. Zor zor spas bo te kak Asim. Me peywendiyek heye? Belê. Mamosta em behsê şevînê bikîn ez bêjim belku vê gavê ev tişte berbelav jî bûye dema ev xizmete bû tête kirin û tu dibînî hindek dê çin em bêjin dê akincî bîtin ji derveyê kempê dê tebîî dê xaniyekî em bêjîn kirê wergirîtin vî haletî dema ew kese hîm zanin fi'len ev kesê henê rabû bi teşwîhkirina sum'eta layenekî em bêjîn Nimûne gotî û li gelek ciha gotî, Wellahî kempa Domîs, rêveberiya kempê, dam û dezgayên peywendîdar bo min çi nakin, lewma ez li wêrî çûy. Wî haletî serederiya hewe di gel wana çi ye? Rastî nika bi nisbeta kempa Domîs, kempa Domîs yanî hate girtin em neşin kesê dî wergirîn. Bes ştî min yanî bîdayetê gote te ji ber vê ededê yanî gelekê penaberan em rabûn vekirina gelek kempê dî. Yani ke kampa Gewêlan gelek halet bo min hatin, ji Dihûkê hatin, ji Amêdiyê hatin. Gotî em neşin îcara bidin. Yani bi kîtabeka resmî û li cine û me teqîma haleta wan kir, me firê kirine Gewêlan. Bes ke bi nisbetî kampa Domîs ne me cih nemaye. Bes me bedîlê hey. Yani me kampa Gewêlan ya hey ya hatiye danan. Yani ji layê me ve bi hemahengî li gel UNHCR rastî kampeka geleka Rêk û pêk e. Her aîleyekê bi çi tewir? Yanî eger aîle pitirî heft nefera jî bû du qaîde werdigirt. Qaîde sebbe ye û teqrîben heta 5-6 rêzên blûkan e. Efû wehdatet sihî ne, matbex e. Yanî bi şêwazekê hatiye danan û bi şêwazekê gelekê yê nîzamî û yê muretteb bi şiklekî tawaro emergency nehatiye danan. Fe her kesekê têtin ji me dixwazin wek Ke rêveberiya Kampa Domîs ino cih nîne û neşêtin îcarê bidet heqê wî ye. Wek penaber heqê wî ye em şên bûyî cihekê dî bibînin em firê dikeyne gewêlan. Belê. Hindek li dev hewe hebûyîne ku wana bi heza xwe vîya li wêrê bi derkevin? Belê e gelek teqrîben 26 aîleyê çûyn. Belê dirust. Ji Kampa Domîz yê çûyne Kampa Gewêlan. Belê. Kak Asimî pisyare kir ez hin tênegeştim wisa behsê konên eşwaî kir. Eşwaî belê. Ev xwe manê bi nisbeta Kampa Domîz wextê min bîdayetê gote te ew kamp hate danan rastî bi şiklekê gelekê emergency û tawari û yanî heta feyzek û qataek çêdikirin bi hezaran aîlet hatin hema dumayekê ewdiyê di xwe danan xîbetê di xwe danan Çadir dane vê û herin. Belê yanî nûke muşkila me ya reîsî di kampê de ev menatiqet eşwaî ne dibûyne barekê giran rastî yanî bi nisbetî avê meselen kehrebê em neşên Hindî em muhawele dikin kehrebê tetwîr kin her çinku konê ti hatîne danan bi şiklekê eşwaî. Ew xedamatê tu bon teqdîm kin jî di hemî bi şiklekê eşwaî bin. Ferastî em ê muhawele dikin kempa Domîs me cih nemaye. Em ê muhawele dikin teqrîben 500 qaîde me yê di bon ava kirin li Gewlon. Ew jî li dîv heza wan. Yê hez biketin em dê beyne Gewlon. Yê hez neket vê dimîn tel eşwaî dê mînetin. Nav tomar kirine ev e dê navê xwe tomar kin. Ekîd e em e sicileka vekirî û dê hin navê xwe tomar kin û dê çin. Zor can e. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Elo. Elo êvar avo. Baştir ser serê min. Sera me mêvan hat ke. Zor zor spas bo te babê Şêroyî fermo. Tenê me pirsiyarek hebû kak Bilbil. Belê fermo. Di nava kembê de ka mişekil hene ane ka meqsed mişekil e hindekî biyanî nav de hene ane bes ev têra bû êvara ava. Yanî çawa bes deqekê çawa mişekil babê Şêroyî? Belê. Çawa mişekil yanî? Yanî ema têkele be. Têkele. Yanî hemî Kurd in. An Ereb û ew jî. Ereb jî me yên. Belê. Erê bes ba ma em ê dihokê bo nimûne têkelê nav me dayê min got da bo wê bibêjimê. Belê zor zor spas bo te. Belê me peywendiyek heye? Me peywendî belê. Em behsê babê Şêroy mamosta ez bêjim behsê wê çendê bû merema wî ku em bêjin hemî Kurd in yan ferqiyeka dî tê de heye Ereben xeyrî Ereba tê de hene. Meyit heyne teqrîben 24 aîlet Ereb meyit heyne û bilekis em pitir çavê xwe dideyne wan ji aîlet Kurd rastî yanî em îhtîmameka zêde dideynê. Tu zanî tebîetê me wek em yanî miletê Kurd wextê însanekî xerîb tê de di nav me de wek mêvan em gelek çavê xwe dideynê fe hîç ferqî nîne çi xidmeta em bo Penaberên xwe yê Kurd teqdîm dikin, em wan û bi wan pitir jî em teqdîm dikin. Dirist e mamosta. Me behsê belê. Me behsê wê çendê kir ku me gotê mamosta me yê em bêjin teyîn kirîn bo taleba em bêjin wanê şilove bike tu bigehîtê. Lê di axiftinê te de diyar bû em bêjin ku her kesekî li wêrê karek em bêjin karek hebîtin hewe her biraderên em bêjin awareyên kempê di îna yên de şûn. Eger çi bûyne ku Her ev kese li vêrê kar dikin. Rastî bîdayetê yanî em hez dikin wan hemiya bi deyne Heta te şûrî. behsê şofêra kir û heta Belê hindî ji me têt em muhawelê dikin wan deyne şûrî ne êkî ji derveyê kempê bînîn. Yanî hindî em wan deyne şûlî ekîd dê wez'ê wan îqtîsadî baştir bitin. Dê muhawelê kin yanî wan ji meşakila tu dizanî eger aîle karê niştî bitin. Li bin konekî şûl nebitin yanî geleka bi zehmet êk car xudan xêzan bitin. Ne em muhawele dikin her xêzanekê muhawele bikin eger êk duwekî ji wan e bi deyne şûlî karekî bû bînin êk car em yanî rastî terkîzê ser wan aîle di gelek wez'ê wan yanî yê lawaz dikin. Her êk wez'ekê wê lawaz bit em her şêweyekî di muhawele dikin çi bi rêka me bitin çi em peywendiyê li gel ewan rêkxirawin ew li wêrê kar dikin Em muhal dikin bi wan karî bibînin. Hîndê çawa zanin filan xêzan ya em bêjîn meîşetê wê lawaz e û em bêjîn kêm deramet e wekî hindekên dînî ne. Ev xwendeke teqrîben li kempê de me 12 mehele tên. Her mehelekî me muxtarekî bû danayîn, me lijneyê dibû danayîn û em jî yanî ke îdara kempê me gelek yê nav kempê de yanî em bijînê monîter muraqib bin. Me qismê heye rîaya îctîmaî ew qism şûlê wî yê xas ew e dîv çûna muewiqa biketin, dîv çûna Bîjina biketin, dîvçûna wan aîlet evê tên ku kêşe hebin yanî em xas şûlê wan eve ye dîfin dê biçin. Em terkîzê ser teqarîra dikin, terkîzê ser wan dikin, çin seh dikin ê teqîma haletê dikin, dîfin de em muhawele dikin ya ji xwe re baştir bi wan ne teqdîm bikin. Zor can. Em dê vê peywendî wergirîn û vegerîn eve. Kak Mihemed demê te baş. Kak Mihemed. Alo, Selamet bira baş. Ser çavên min zor spas fermo bira. Xêratina mêvanê te çi? Zor spas fermo. Emsiyara kayê. Belê kak Mihemed heke biçek dengê xwe bilind key kerem ke bira. Min fikreta bi xwe kampa dûr jî natiye ta xelkê vêrê me ew Sûriye. Bes min biya cinsiyekê me boy bernake bi cinsiyê Iraqê. Çawa kak Mihemed? Heke tu dubare ke eve. Min pirseka bi xwe ji kampa Dowîkî natî. Belê belê dirist e. Tu hez key cinsiya Iraqî bû bête çêkirin. Ya Iraqê bû dernakeve. Belê her eve bû kak Mihemed. Belê. Belê zor zor spas bo peywendiya te. Belê mamosta ez bêjim belku eve hîn kevne ber vê pisyarê gelek cara em bêjin çinku Şî kirin ya hey û jin înan ya hey û dema ev kêşa wisa bo te çê bîtin meselen êk bi xwe jinekî bîn yan êk şî ketin wî haletî dê wekî kak Mihemedî gotî dê cinsî Iraqî bo kiçê hête çêkirin yan ew kurê êka dî bi xwe bîntin dê çi serederî digel hête kirin. Rastî eger meselen li wêrê êk bi xwe ke yanî êkê bînitin taban ştî nefsê telîmatê me û nefsê ew diçite mehkemê Eqd zewac çimku ewî îqameya hay. Ser esasê îqamê ew şêtin hemî şûlêt xwe bi rê ve betil hemî dam û dezgehan. Di çitin di eqda zewaca xwe înitil dîf eqdê zewaca em dê îzafe keyne ser forma wî da bizanin ku eve bi çîkê twîne û hesebê yanî dirist şûl diket. Bes meyêtên evê 2004 ê penaber meyêtên 2004 ê gelekî ji wan cinsiyet wergirtîn. Fihtimal eve ji li musteqbelê. Ew wextê dibêjin tişteke ne destê min de ye. Ema vê gavê çi biryareke wisa nîne ku. Nexêr nike çi biryar nîne û ew biryar ya şin ne li astê min dihête danan li astê tiyê ser min de bele. Bes ew ê 2004 gelekî ji wan cinsiyet wergirtin. Ew haletekê xas bû em bêjin wî wextî wextî ser ve çû biryar hatine gorîn. Belê mamosta em behsê her nava kempê de bikin ya ji min ve wextekê de em bêjin hindek çadir hindek kon hat bîne danan bo wan kesa ew ê em bêjin zigurt. Ci hêlekê bi tenê yan du ne yan sê ne yan çar e. Belê. Meîşet û jiyana we çawa ye? Taban heta nû keymayê ew qati'ekî yanî meheleka xas hema ya zigurt daye. Her çar zigurt me hesab dikirin wek aîle û me xîbetekî daye. Heta nû ke teqrîben ededê zigurt da di nav kempê de 600 kes in. Jiyana xwe adî bi rê ve dibin. Her tiştekî têtin bo kempê taban ewan jî yanî hisa xwe ya jî hey. Îqama xwe ya hey. Çine şûlê xwe têne ve û Yani heyata wan dirist e bi rê ve çitin wek her penaberek. Çar zigurd di gelêk û her êkêkê nanyasî. Çawa ev e di gelê gunciyan ev e bûwe muşkîle û kêşe jê çênekirin heta ev e em bêjîn nîzameke wisa çêbibîtin. Bi rastî bîdayetê yanî ewan meselen do hên çar heval tê gund da bêjin em her çar dê pêk ve bin xîbetekê Ser heza wan a. Belê em e ser navê her çara secil dikir. Yanî wisa dîf heza wan e. Bes heta nû ke çi muşkîle çênabûne rastî. Zor can. Çimku bara pitir ew xwe spêdê derdikevine şûlî heta mexreb. Ya şim ve wextê zivirin jî şûlî westiyayne. Fe ew wan mecalê hindê nabitin ku muşkîleke bikin. Belê dest. Mamosta hewa em bêjîn weku beşek weku em bêjîn rêkxirawek heye ku heke êkî bivêtin bi xwe kesekê betin bo wî şûlekê biket. Em bêjîn otêlek em otêleke her dam û dezgayekê diye. Hewe cihekî wesa heye ku her êkê bivêt Bête filan cihî dibînîtin hindek gencê betalyan hindek ku em bêjîn keç in jin in ka deyk in kî ne biçin şûlekê bikin nav malê de yan her êkê viya dê ew çît bi xwe li şûlî gerît? Ne rastî yanî her kesek bêt lazim e ewil car bêtin seredana. Asayîşê biketin. Tu zanî kempeke lazim e. Yani da em heta nûke me ya parastî û me divêtin yani heta musteqbel jî parêzin lazim e çavê me hemî ya divekirî bin. Her kesekê bêt ekîd di rêka asayîşê re. Asayîş di firê kete def me li îdara kempê û di sekenê dîv daxwaza wî ka çi hez ke tensîqa me li gel muxtara ye. Muxtar îhtîmal e gelek mesela aîle navê dixwe li def muxtara yê dinivîsan. Yê gotî em hez kein çîn şûl kein dimîn te li ser muxtarî û tensîqa wê di li gel muxtarî bit û heger aîlek vêtin dê bi xwe betin. Zor can. Yani çi îşkal nîne bes bo ekîd yani sistemeke û nîzameke û yani ne hema heçiyat bi keyfa xwe. Belê ne hema heçiyat bi keyfa xwe dişte di nav kampê de. Zor can ev ekîd dê baş sivikê kî jî em bijîn ser milê tewe çêketin. Belê em hez Kar bête kirin dê em bijîn aborî jî baştir bîtin. Belê ekîd. Belê em dê va peywendiya wergirîn mamosta. Peywendiya yekî elo. Bavê Seyfolay. Nemat gel me. Belê kak Dilxas. Dilxas. Nizanim evrûke me diyare kêşeyeka peywendiya heye. Mamosta em behsê wa kesa bikin ew ê ku nimûne êkê vêtin bêtin seredanekî biketin li wêrê. Hatin û derkeftina kesekî dî neyê penaber wekî me her kesekê bîtin. Çawa dihêt tê bin hindek rênma rahêt heta biçîte dev kesekê yan heta ew hindeka li dev xwe dibete li wê kempê ve meselen bet mêvandarî du roj in sê roj in rojeke daneke dê çawa bîtin ev e çawa? Manê min gote te bîdayetê yanî her kesek bête di kempê de ekîd hindek rênmayê teyn çunku ne hema kempeka ya vekiriye û ya berelayê hema heçiyê vêt bêt û biçitin ne her kempekê ewê jî rênmayê dixwe teyn telîmatê dixwe teyn qewaidê dixwe teyn ekîd her kesek bêtin di ewil car Xala asayîşê ye, dît xala asayîşê re dê wez'ê xwe bo şerh ketin ka ew bo çi hatiye, ka merama wî çi ye. Ekîd her tiştekê girêdayî bi te bi wan ve ew dê ji dev xwe birêve bin. Tiştekê girêdayî bi te bi me ve wek îdara kampa Domîz dê firê kete dev me û ya me pê çê dibitin em dê şûlî wî tesîl keyn û birêve bin. Belê. Ekîd. Hizir di wê çendê de nehatiye kirin mamosta ku em bêjîn kampa Domîz ew kampa ku vê gavê hey bê te em bêjîn nîjen kirin yan mitetawir kirin, pitir pêş ve birin, tiştekî wisa heye, projeyekî wisa heye? Ekîd nûke teb'an eger tu bê sehkeya kempê 60 sedê bîdayetê hemî yanî şarekê yê plastîkî bû hemû hemî xîbet bû nûke ne teqrîben 60 sedê em wekî dibêjin Ruxsatê deyne wan e bi xwe mawa do bîne jûr ve. Taban ew jî li dîv standarek me heye yanî 500 bilûk in, çend kîsê çîmentoyê ne. Her aîlekê çinku do tecawizê neken, tecawizê ser şari'ê neken, ser cîranê neken. Me lijna tecawizata ya heyberê hingê dê çitin sehkete cihî dê ewil car cihî bû bo aîlê terxan ke dibiştin hedê te ji vêrê heta vêrê. Piştî hingê em di ruxsatê deynê. Kîtabekê ji def me ji îdarê ku bi xwe bilûka bîn te jûr ve, mawadê di bînayê bîn te jûr ve. Ji ber hindê ji rastî me kêşa avê hebû. Çunku gelekê ji wan avahî dikirin û mihtacî avê bûn di avahî dixwe birejînin. Ser vî esasî me gelek kêşa avê hebû. Teqrîben rojê 5 heta 10 aîla em bi rêve dibein û em ê yanî muhawelê dikin ku fiilen hemî bine avahî û ev xîbete nemînin di em dîr kevîne ji yanî hewadisê disotinê û meşakilê wisa. Me projeyekî heye taban bi 10 milyon dolara bo tablîtkirina şaraat nav kampê de. Hemiya muwafeqeya ser kirî. Taban ew proje Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Li gel UNHCR li gel UNICEF her sê pêk ve dê wî projey tenfîz dikin li kampa Domîs. İnşallah rêkê me jî hemî dê hêna tablît kirin. Dirist. Em dava peywendiya wergirîn. Kajîn dem baş. Dem baş. Serçavê min fermo. Xêrat na mêvana te dikim. Zor zor spas fermo kajîn. Pirsiyarek jî heye. Belê kerem ke. Pirsiyara min jî ew e ku eger gencek nav kempê de viya jiyana hevjîniyê pêk bînîtin. Belê. Ka dê xîvetekê cuda dene hevî an ne? Belê. Her ev e bû? Belê. Zor spas bû te. Peywendiyek dî me hey? Alo. Alo. Belê kerem ke. Merhaba. Ser çavên min. Birayê min ez spasiya te û Sit Leylan hevka dikin. Zor zor spas bo te. Û Sit Leylan xwedê xwe êka me ya û dayika feqîra ya û tanî heta heta sibî ez bêjim jî yanî xilas nabên jî yanî gelek qenc e û gelek taze ye û texsîra me hemiya canê hurmetê gelek qenc e û taze ye. Zor zor spas bida te pisyareka taybet heye? Xwedê ez dengê te nakim. Belê bêjim te pisyareka taybet heye ku tu li mamostayê bikey? Te got çi birayê min? Bêjim te pisyarek hebû yan tenê dest xweşî bû? Xwedê Xwedê misaxiya misaxiya we divê em spasiya Zor we spas. dikin û Xwedê tiştek ji me kêm nîne Dest xweş. û saeta we xweş. Siheta te xweştir ser serê min. Kak Dilxas. Ev demê we baş. Baştir ser çavê min kak Dilxas. Xêradna mêvana te dikim û destxweşiyê te dikim bo evî teweriyê bi rastî geleka ferûkê tivî bî yanî ser hikmê hindê ku min weko heşt heyva li nava kempa domî de sar kirî bi rastî kar û projeyek mezin yê xizmetê hatîne encamdan bo wî xelkekî lê wekî dibêjim her çend ev e xelkekî dî jî sere rê hindê di herêma Kurdistanê bûye penageh xelkê Rojhilatê û Rojavayê Evrîka Ereb jî bûne ev bargiraniye bo me di nava Herêma Kurdistanê de. Lê ez bêjim wekî min dîtî hikmê hindî ez wêrê wekî min dîtî nava kempa Domîz de ez mixabinî ve dibêjim ragihandina me weko pêtivî neşiyaye. Ew kar û proje û xizmetguzariyê têne pêşkêşkirin ew parê dika me dixin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Dihête nîşandan ev rêke xelkek bihêtin harîkariya hikûmetê bikin. Rast e hikûmeta me çi carekî destê xwe se dirêj nekiriye ku weke xwe feqîr nîşan xist cîhanê bi dest ku em pêkbîne lê diviya va ragihandina me ew nî. Lewma ez ê bikeme pirsyar ji mamosta Leylanê ew çar bînit aya ew nabînit ev rêke yanî zeîfiya ragihandina me ev rêke neşiyaye ew dengê dirist bigehînte cîhanê ew dengê dirist bigehînte xelkê ke heta Yanî ne tenê ez çên bêjim ev rêke komeke ereb a yê di nava kempa Domîz de yanî ragihandina me neşiye nîşan da ku eve komeke ereb bûne eve emê xwedan kin emê harîkariya wan kin û ez xwe şahidê wê çendê me yanî em xwe xwe çûne ser hudûdê pêşwaziya wan xizmeteke geleka pêşwaziya tê kin lewma ez bawer im ku xizmeteke geleka mezin ya hatiye pêş ew kemokasiyê tên jî bi rastî rastî yanî ez bînim ne tiştekî hindê mezin e ku harîkarî geleka bê tê kin xelkekî keyfa xwe bes dîsan tekîd keme ve Em neşêne ew peyama dirist û xizmetguzariya me pêşkêşkirî bi karê mirovatiyê me bigihîne cîhanê. Bi rastî rastî yanî tiştekî gelekî basît dihête kirin munazimeka biyanî yan UN çend îlamê dayîn tiza bi xwe kete nav û gelek tiştên mezin ketin. Lewma ez hêvîdar im bi rêka sanatê van bîna ta baştirîn delî be di rastî ji wê jî min diya di vê tiştê bêjim. Hemî dezgah di ragihandinê qet neçin kêmasiya bîn nede, belku destxweşiyê te kemê ken ke saz bilbil tu amade bû carekê raporteka meydanî te çêkirî ku seroyê hate kêmakasî ji hebîn lê ew karê baş jî wextê tab nekirin şoyekê mubaşir te gel xelkî te dît me çawa kar kir. Belê zor can. Belê. Berî em bêyîne bernameyê jî da min û mamostayê me behsê wê rêportajê kir. Kak Dilxaz tebîî em bêjin kêm û kasî jî teyn lê başî jî gelek li ber çav jî bûn mirov wekî gotî Yê rastgoyî bîtin gel xwe. Me peywendiyeka dî heye elo? Bavê Seyfulay dubare kerem ke. Elo dem baş. Baştir ser çavê min. Xêrat me bêxwe nevetkim. Zor zor spas fermo. Erê bes yarê şixwanim bikin ka bu çi sürücü nenî nanî evet geriyên û evet nanî hizmeten. Şolê yanî gelek behsê dû şolê xirab dikin. Haşa vê Remezana pîroz gelek dijin şolê xirab têne kirin. Merem gehişt. Gelek biraderên me şolê ev xwe gelek serexaniya ji min dike bêne xanî tîcarê li defa yanî yani wallahi ke me wezê me li ware gelekê xirab e û gelek yanî me nevêt ailê me nav însanê spada bîtin û spas bo me. Zor zor spas bo te. Em dê kajînê em bêjîn. Belê em dê kajînê vê raçîn. Ez nizam e kajînê behsê wê çendê kir mamosta dibêjtin heker êk xêzanê pêk bînîtin wê haletê hîndê çadireka taybet de nevî em bêjîn dê weko qaîde weko ku cenabê te amaje pê kirî dê sere derya malekê gel wî hête kirin. Belê rastî gelekî ji wan e meselen ev xwedên dibêjin Em dil dev dê bo bit xwe bîn. Ew dîmînin bes rastî wek zigurt û eger bo xudan xêzan ya bi me bi zehmet e. Çimku ji tî min gotiye te her çar zigurt de em qaîdekê deynê an em cihekî deynê. Fe em neşên rabên sê zigurt de bikeyne derê û di ew xêzana xwe bike derê de. Wekî bedîl me kempa kodî bi wan dano. Yanî her kesekî hez ke çite gewêlan em navî dinivîsîn û firê dikin. Bara pitir dê ev hebin em bêjin ku dê xêzanê pêk bînin. Bele, ket nav kempê de ji tî min gotiye te me cih nîne yanî me qaîde nîne. Dirist e mamosta. Em behsê kak Dilxwazî behsê ragihandinê kir û rolê ragihandinê û em bêjin lawaziya ragihandinê di kempa Domîz de. Geleka lawaz e. Rastî ez jî dengê min li gel dengê kak Dilxwazî yanî bi nisbetê ragihandinê û dam û dezgehên îlamî gelek gelek lawaz in. Gelek cara em dê gelek neşata kein, dê gelek fealiyata kein, dê gelek. Proja kene di kempê de dê bi wan dawê jî firêkeyn nahên. Bes her muşkîlek xîbetek bête sotin dîbînê di deqê de hemî dam û dezgeh dihazirin. Dirist e yanî bila kêm û kês kemasiya jî bi derêxînin bes bila şûlê di baş jî bi derêxînin. Yanî îlam lazim e her du wecha bi derêxînê yê baş û yê xirab û bila heqî bidene xelkî paşînkê ew hikmî bike. Ragihandin dema tê di seredana hewet ketin. Dê jêr hindek merca ew ji wekî xelkekê tê raborît yan hema dihête jûr? Ne mercin bes telîmat in yanî her kesek tu zanî çi erdekî telîmat in dest pê dikin ji îlaqata têne def medef kak Salimê ew mesûlê me ye tiştekî rûtînê hemî dinyayê heye adî ye bi rê ve çitin û herêk şûlê xwe dirist di nav kempê de diketin. Babê Seyfalay bêjîtin Hindek xelk dema li wêrê tên, li nav kempê tên û çin bi xol xaniyekê kêrê digerin, egerê hindê dihêt ku em bêjîn sim'eta wêrê belku ya xerab bîtin. Yê gotî wela wêrê hekes ne wêrê dê aîla min ji destê min çît, sim'eta wêrê ne baş e. Cenabê te çi dibêjî? Tu dibînî fi'len wisa ye ku we dibêjin? Tu dizanî heger tu bêye kampa Domîz min gote te bajêrek e û her bajêrekî baş û xirabiyek başit heyn, xirabiyek Bes tu bêjî evê li wêrê derkevin eger eve bîtin. Ne evê derdikevin ez Belku meîşetê wî ya xweş hemî bara pitir bi xwe derdikevin meîşetê wî xweş bûyî tehemelê naket kampê de û em hes dikin yanî li hemî cîhanê jî wextê kamp tête danan Kam bo hemî penaberan nahête danan, bo wî kesî têtin, evê neşê çitin meselen meîşetî wî gelekî lawaz bit neşê çit xaniyekî bi xwe kirê ketin, dihête di nav kempê de. Bes evê meîşetî wî baş bit û şêt bilekis em hez keyin derkevitin kempê pêlêt bo wî xelkî evê jê nehêtin evê miawiq û evê dan emr û evê neşê şûl ketin kem bila bo wî bitin. Belê mamosta. Mamosta tu bêjî heker hat û em bêjîn Xwedê kir wextek hat û rewşa Sûriyê baş bû. Tu bêjî ev xelk ev zivir nabe Sûriyê? Rastî bi reyê min ne. Yanî mawekê dirêj e ma eqel tij deh salekî dî dimînin. Eger çi ne ku navegerêne ve welatê xwe. Tu zanî heger tu bê ew ke Sûriye tu ya dibînî yanî em hemiyê dibînin li exbara de Sûriye roj bo roj û eger çêbû jî yanî her cihekî ez bijim şer lê hebitin piştî çêbitin yanî çend sal pê divên heta çêbitin. Kêm kêm deh sal pê divên. Û ez dibînim ewan hemiya yanî heyata xwe fi'len ya guncay li gel waqeya yanî dibînî hemî xwedan şûl in û xwedan mal in û eyalê wan yê çite medresê yanî teeqlum kirin gel vî wez'ê halê. Yanî tu dibînî ku ferqiyek keftiye li hatina we û heta vê gavê. Ekîd yanî ez dibînim heyateke adî eger tu bêye nav kempê tu şiûr nake kempe tu şiûr key bajêrek e wekî her bajêrekî diyê Kurdistanê heyata xwe ya tebîî bi rê ve dibin yanî eger tu Bite Mexreb û bes tu biçiye ew şare manê me yê teblîd kirî şareê reîsî û me gilûb jê danan îna re. Heger tu biçiye şareê Xwedê bar kem sîka dihûkê hindî ew mizdehem nîne. Dîbînî alem yanî heyata xwe bi rê ve ben jiyana xwe adî wek her bajarekî diyê Kurdistanê. Heçku tu heta Mexreb jiya li kempê. Hinde cost mîne me. Dîv şûlî ye. Belê ev e delîl bû ji axwe. Mamosta em behsê Zaroka bikin me gotî ji bilî danana em bêjin xwendingeha û çûnê. Herê cihek em bêjin meîşeta zarokî ku tê de bînîtin heval bo zarokî çimku ez bêjim belku ev e çend salek ev tiştê dosta gehiştine me em bêjin jîngeha zarokî bête peydakirin. Ekîd e. Li wêrî jî heye. Tu zanî nûke wek xitameke ya îdara Kempa Domîz rastî her kesek jî dihêtin xwedan xêrek an munazameyek an rêkxirawek ya biyanî bit ya mehelî bitin. Hez ket ku meselen karekî biket an tiştekî nûke em daîmen yê tefkîrê tên ku fiilen em hindek projêt dirêj bo wan danîn. Yanî nûke me melebek eger bû cihêla me melebeka çêkirî ya tapanê melebeka musexer. Hedîqeka am nûke ya bin tenfîzê ye hedîqeka am me ya çêkirî bû biçîka heta melaîba di ban keyne tê de da bên meselen havînê an êvariya li gel aîlê xwe bên rîn nexarê. Me teqrîben çar mesahat sedîq em bijîne lil etfal. Ciheke ku zarok wextê bêhna wî teng bide çi te wêrê, çi fêr bite aletekê mûsîqî, çi guh xwe bide te çîrokekê, her neşatekî wî bivêtin dê li wî cihî ketin. Her wextekî teban ew jî ekîd ewan jî du dewam in. Ji bilî wê çendê dewam in. Belê ev bes ya vekiriye bi wan e. Ne îlla spêdê dî ji te wêrê heta mexreb. Ne ne her wextekî wî divêtin dê çitin wextê xwe borîn bes ekîd ewan jî planê xwe, sistemê xwe, nîzamê xwe yê hey. Dersê xwe yê tên belê. Zor can. Mamosta bira derbêjin wextê te bere bi dîmahîkê ve çû. Dîmahîk peyva cenabê te dê çi bîtin? Ez supasiya we dikim rastî we ev derfete da min ku ez bêm ez dibêjim bo xelkê pitir wekî min gotiye te heta nû ke dam û dezgehên ragihandinê ev xizmeta tête kirin bo penaberan ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bi wî şiklî nehatiye ber çav ku xelkê bizanin ew karên wê rê têne kirin ka çi ne. Ez supasiya we dikem û ev derfete da min û zor supas û. Zor zor spas bo te mamoste Leylan Mihemed Saleh rêvebera Kampa Domîz heqîqet te mezin kirîn ev rû tu mêvan bûyî li dev me. Gelek memnûn sax. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweş tivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev nûke ji bernamê hewe ya rojane êvare badînan. Hîviya min ew e em şevîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweş tivî bikeyn. Heta em û hîn û rojeka dî û êvareka dî hemî demên we xêr û xweşî bin bi xatira we Xwedê digel me û hewe hemiya bît.